Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê îro ji em ê behsa mijareke girîng bikin rastî rewşa kampan û xelkên me yên ku li kampan dijîn nixwasim li kampên yên ku li herêma Cizîrê hene. Desteya Kar û Barên Civakî û Kedkaran a Herêma Cizîrê di rojên berfê de gereke li kampên herêmê kirine ta ku nas bikin û bişopînin rewşa xelkên li kampan dijîn çawa yî nexasim di wan rojên zehmet di vê demsala zivistanê bêtir em ê nas bikin ji desteyê niha bi riya telîfonê. Xanim Şerîfa Xelîl cîgira Hevserokatiya Desteya Karûbarên Civakî û Kedkaran a Kantona Cizîrê bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Dembaş mamoste. Dembaş, silav û rêz ji bo ji bo hemû temeşevanên hêja û ji bo we jî gelekî silav dikim. Belê. Bi rastî niha ji bo rewşa niha ku em tê de jiyan dikin, rewşa taybet ê miletê me yê ku nêv kampa de jiyan dikin ê ku li vê rewşa niha îro ku em derimbasî qonaxeka nû bûne sala 2026 jî ji xwe rastî jî niha qonaxeka nû ye înşallah ku em bibînin sersaleka nû sersaleka pîroz serkeftin bê vegerandina vî gelê me yê ku li Li van muxeyemata jiyan dikin vegerandina wan li bajarên wan. Belê. Baş e. Hêviya me tevan e ku îsal sala dawî be her kes vegere cih û warê xwe û mala xwe. Xanim Şerîfa destpêkê de em hinekî nas bikin berî em behsa gera we bikin li kampan em nas bikin hûn wek Desteya Kar û Barên Civakî û Kedkaran a Kantona Cizîrê hûn Çi dezgeh in bêhtir hûn çi karî dikin bi kurtî eger dikaribe bide xuyanîkirin û piştre jî em nas bikin di derbarê gera we. Kerem bikin. Bi rastî jî niha ji bo tevgera me di nêv muxeyemata de weka kar û barên desteyê rastî yekemîn karê me şopandina kar û xebatên muxeyemata ye. Ji ber wek deste Erkê me yekemîn in û em bi xwe navê me navê desteya civakî ye. Yanî kar û barên civakî di aliyên dî de jî me berpirsyariya wê em radikin wek deste. Berpirsyariya muxeyemata jî em radikin ji bo gelê me yên penaber. Bi rastî jî rewşa ku niha qonaxa em tê re derbas in qonaxekî pir girîng e, gelekî giran e, zehmet e. Yanî vê rewşa niha cewê ku îsal Berf û barana ku tê, seqema ku miletê me tê de jiyan dike, em dizanin jî miletê me tev dizanê rewşa muxeyemata rewşekî pir zehmet e, zor e. Bi rastî ji ber vê yekê jî em dibêjin inşallah sala 2026 bibe sala vegerandina miletê me cih û warê xwe. Belê. Baş e. Mamoste niha rojên berfê we serdana kampan kir. Em nas bikin çend kamp li herêma Cizîrê hene Û em behsa gira we jî bikin di rojên berfê de kîjan kamp ji wan hûn çûn serdana wan kirin? Bi rastî jî kampa ku me çû serdan kirî kampa Warşokanê bî, kampa Serê Kaniyê bî, kampa Holê bî, kampa Newroz, kampa Roj. Û kampa Erîşa ji xwe derfetê me temam nebî ku em temam bikine û bes ji ber ku derê ziyaretê me berdewam in em timî li di nêv kampa de diçin û tên ne bes tenê rojê berfê ji ber ku pêwîstiyê jiyanî ku çi lazim dike ji bo miletê me yên penaber ê di muxeyemata de em timî wa serdan dikin em timî di nêv miletê xwe de jiyan dikin. Belê. Mamoste niha şeş kamp yên li herêma Cizîrê hene. Em behsa herêma Cizîrê tenê bikin. Baş e. Niha belê berdewam bikin. Kerem. Niha mamoste em behsa armanca we ji wê gerê we çi şopand di wê serdanê de li kampên ku hûn çûne we rewşa penaberên me xelkên me di wan rojan de çawa dîtin? Bi rastî jî niha bûyerekî gelekî bi êş e. Bi rastî wextê ku tu derbasî muxeyemata dikî, tu diçî tu vî miletî dibînî di bin wan muxeyemata de. Çiqas sir û seqemê dibînin, zehmetiya dikişînin, di bin wa konka de çiqas êşê dikişînin, di bin wir de nêv wa de zarok hene, dayikê xitiyar hene, bavên xitiyar hene. Bi rastî jî zor û zehmetiya wa gelek e di rojên giran de wek wek îsal rastî jî îsal bi taybet yanî te miletê me tev dibînê ev berfa ku tê û ev seqema dikevê êvara. Bi rastî jî wextê em diçûn ew zarok me didîtin di binê wa kona de çiqas zehmetî yanî êş bî. Zehmetî dikişandin heta ku jiyana xwe derbas kirin rojane. Yanî me ew zarok didîtin me bi êşa wa gelekî giran bî. Rastî êşa wa gelekî dijwar bî. Yanî em wek desteya em timî di nêv miletê xwe de ne. Ne bes rojê berf û baran bê an rojekî wilo giran bê. Ji ber ku rojê wa hemî zehmetî ne. Mamoste niha li gorî hat axaftin û gotin jî ku hinek kon ketibûn di rojên berfê de. Bi rastî jî asîfekî selcî giran hate mane tewetirê me yê kehrebê jî ketin û li gelek bajara jî totiyayê yanî bo bajara jî totiya hatin ketin erdê dar hatin şikandin gelek tişt çêbîn taybet jî vcel muxeyemata jî bi rastî jî rewşa wa di wê berfê de gelekî zehmet bî. Rojê wa hemî zehmet in bes rojê berfê û baranê û asîfê gelekî giran û zehmet e. Ema bi rastî jî wek desteye jî wek rêveberiya xweser bi taybet jî yanî li em tiştê ku tê ser milê me derfetê ku destê me de hene em teqsîra wan nakin ji ber ku îmkaniyetê me miletê me tev dizanê rêveberiya xweser îmkaniyetê heta çi derecê hene destek dayîna munezemata ji Kampa re piçekî rewşa wa jî hinekî hatiye guhertin. Wek berê munezemat tema xwe piçekî kêm kirine. Ji ber vê yekê hinekî miletê me hinek dî jî zehmetiya dikişînê. Ema erkê me yê wek deste û rêveberiya xweser em bi erkê xwe em ê rabin û em diradibin jî yanî em teqsîr nakin tiştê ku em dikarin. Belê. Mamoste niha xala giring te got mijara destekdayîna aliyên rêxistinên mirovî û neteweyên yekbûyî ji Kampan, nexasim kampên herêmê niha hemû kampan destikdayînê didin wan, alîkariyê didin wan yan na û rewşa ew alîkariya ku didin li gorî tê xwestin em bêjin eger em biqarînin hevrû bikin bi kampên li dervî welêt jî dema ku wan alîkariyan didin. Bi rastî jî yanî tiştekî li ber çava ye, yanî diyar e, ne tiştekî winda ye. Bi rastî jî derfetê ku didin ne ew derfetê ku têra wa bike û miletê me xwe pê jiyan bike û jiyana xwe derbas bike. Bi rastî jî em dizanin rewşa îro rewşa aborî rewşekî pelkêlkî giran e. Milet giştî bi tevayî miletê me yê Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybet miletê me yê herêma Cizîrê Zehmetiyê di aliyê aborî de tê kişandin. Ji ber em dizanin salekî giran e, di aliyê aborî de êş heye. Lê taybet miletê me yên ku li kampa jiyan dikin bi rastî jî ew jiyana wa ye ku em bêjin wila temam dike û têra wa dike bi rastî na. Têrê nake. Ji ber ku berî sersalê munezemata hinekî xwestin xwe vekişînin jî yanî nexwe ew dema wek berê zêde nema wek berê didin wan. Ema hîn heye bes ne ew gorî ku tê xwestin e. Barê giran, barê herî giran yê mezin Rêveberiya Xweser hildigire li ser milê xwe ji bo em bêjin peydakirina pêdewistiyên kampan. Niha mamoste li gorî hûn dişopînin bêhtir xelkên me yên li wan kampan dijîn behsa çi zehmetiyan dikin, çi bêhtir dibînin gerek e em bêjin weke peywîstiyên bi lez gerek e bê peydakirin? Bi rastî jî rewşa wa ji xwe rêveberiya xweser rastî jî tiştê ku derfetê xwe teqsîr nake û weke gotî mecbûr em mecbûr in em wek desteye jî wek rêveberiya xweser jî em mecbûrî miletê xwe ne. Bes rastî jî miletê me dema tu jiyana wa dibînî çiqas zehmetiya dikişîn. Tu li wa re disekinî, tu pirsekî ji wa dikî, dibêjin em dixwazin bes vegerin axa welatê xwe. Bes em vagerin bajarê xwe. Xwesteka wa yekemîn vegerandina bajarê xwe ye. Dawa bajarê xwe dikin. Bi rastî jî ev jî mafê wa ye. Wek mafê ey kesekî ku li ser erda xwe jiyan dike, em dibînin mafê wa ye jî yekemîn dixwazin vegerin bajarê xwe. Metlebê we yê esasî di vir de we ev de ye. Wek pêwîstiyê jiyanî, av û kerebe û nan ew heye. Ema belkî ne weka tê xwestine jî ema heye. Jiyana wa derbas dibe, bes xwesteka wa ya esasî vegerandina wa bajarê wa ye. Ev metleba wa tu kîjan kampê derbas dibî, kîjan kampê me yê herêma Cizîrê tu wa dibînî dibêjî bes em vegerin welat bajarê xwe. Belê. Mamoste niha li gorî we diyar kir ku hinek rewş rewşên tenduristî hebûn nexasim ji ber sermê kesên bi temen mezin, zarok her wiha jî dibêjin gazin heyî ji mijara ji bo mazota germkirinê jî ev çi mijar e? Hewldan hene ku ev ev mesele bê çareserkirin, zêdekirin ji wan re çêbibe, eger kêmbûn hebe di rêjeya em bêjin çi mazotê be çi xalên pijişkî be eger kêm bin li wê de li kampan. Bi rastî jî rojane ev mijarê me yê nîqaşê ne, rojane mijarê me yê ser sekinandinê ne. Meseleyê mazot û pêwîstiyê wayê jiyanî ev esas in. Û yanî heta ku em dikarin wek Rêveberiya Xweser, wek Desteya Karûbarên Civakî em ê ji wî alî ve teqsîr nekin. Bi halê hazir mazotê wa hene, derfetê wa dimeşe. Dîsa ez dibêjim belkî ne weka ku tê xwestine ema dimeşe. Jiyan nesekîne nêva de ka meselê tenduristî li hemû ciya tenduristî êş heye bes bi rastî jî em van mijara hemiya nîqaş dikin. Em nahêlin miletê me di alî tenduristî de êşê bikişînê, em ê mualecî wa jî bikin û wa bi qeder îmkan wa ser wa bisekinin û meselê pêwîstiyê wa, meselê mazotê em nahêlin mazot ji wan qut dibe. Miletê me em mecbûrê miletê xwe ne yanî zehmetiya ew dikişînin. Tenê kafî ye ku ji bajarê xwe derketine, di binê wa konka de, di vê sermayê de jiyan dikin. Bi rastî jî êşa wa gelekî zor e û gelekî zehmet e. Yanî eger em xwe têxin em bibînin rewşa wa, em tê herin nêv wa de bibînin, em ê bi êşa wa gelekî dihesin. Belê, belê. Nexasim ku gelek. Zehmetî henin belkî kesên ku li malê xwe dijîn ne wek ku li konan dijîn mijara gelek mijar hen rastî mamoste ji xwe me serdana gelek kampa kirî û rewşa xizmetguzarî jî dibe ku ji kampekê ta kampekê hinekî cudabûn jî hebe lê ya giring ew alîkariyên alîkariyên giring yên ku em bêjin ji aliyên rêxistinên mirovî dihatin, hûn hewl nadin bangan bişînin ta ku kêm nebe ev alîkarî û tiştên ku em bêjin derfet hebe bê çareserkirin, bê başkirin bi riya wan rêxistinan eger em bêjin bersiv hebe çêbibe. Bi rastî jî hewldanê me gelek hene. Rojane em tensîqê bi war dikin, em bi war re rûdinên, em va kesên ku eleqedar bi wa mesela ve em timî bi war re nîqaşa de ne, em timî bi war re tewasilê de ne, em timî bi hevdo re rûdinin, em nîqaşa va tişta dikin. Hewldanên me deqekî jî nesekinîne. Em timî mijarê me, nîqaşa me Em pêwîstiyê wan qut nekin û em nehêlin miletê me mihtacê tiştekî bibe. Înşallah ku em weke xwesteka me, weke xwesteka wa, weke ku dilê wa dixwaze vegerandina wa li bajarê wa çêbibe. Belê. Mamoste di dawiyê tu bixwaz tişkê bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Dawiyê de dîsa silav û rêz ji bo we hemiya, ji bo temaşevanê me hemiya û silav û rêz ji bo miletê me û em dibêjin înşala sala 2026 sala serkeftinê bê, sala azadiyê bê, sala vegerandina miletê me li bajarê xwe, axa xwe vegerin û ev êş û elemê ku miletê me dikişînê înşala ev êş û elemê me jî birînê me bên dermankirin. Baweriya me heye, baweriya me bi rêxistina me, hêzên me yên leşkerî, bi rêveberiya me ya xweser û ev tiştê yanî hemû jî wê çareser bibin, wê serkeftin a me bê û ev xwesteka me ye ku em timî bi êş û elemê hevdu bihesin, em destekê bidin hevdu, piştgiriyê bidin hevdu, em bi hev re bi yek rihî, bi yek dengî em welatê xwe azad bikin û em rêzgar bikin û serkeftinê ji bo we teva jî dixwazim. Ji bo we jî dixwazim gelek spas ji bo te Mamoste Şerîfa Xelîl Cîgira Hevserokatî ya Desteya Karûbarên Civakî û Kedkaran a Kantona Cizîrê bi riya telîfonê tu bi me re bû gelek spas ji bo we.